Dem baş rêzdarên hêja. Ez îro dixwazim ji we re bêjim ka mamosteyê me dema em zankoyê de çi ji me re dibûtana û ez ji nû dixwazim wa ji we re veguhesînim. Rêzdarên hêja dema ez min dixwenda di zankoyê de psîkolojî dema min dixwenda gelektirîn mamosteyên me dixwestina li me vê bidin kirin em bikaribîn tiştên dilê xwe de eger hebe em bivêjîne. Yanî em wan neveşêrine. Bi rastî yanî nav sê çar sala de tiştên baş jî bîna ne baş jî bîna her dem nav çar sal tecrûba xwe ya zankoyê de ya lîsansê de her dem mamostayên me cesaret dan me. Yanî gelek dema jî mînak dibêjim em mamostayên gelek hêja bîn mesela digotana ku nivîsekê eger tu bixwazî binivîsî ez ê ji min re bişîne ez ê mînak dibêjim di nava rojnameyê rojnamevek Rojnameyeke de biweşînime. Min çend nivîsên xwe re kirin, yanî rojname de jî derketin ew nivîsên min. Her dem ew cesaretîk hebî, yanî cesaretîk li me didana kirin ku tiştan dilê xwe de em bêjîn, em dilê xwe de nehêlîne. Min ev ferq jî dahî nedikira, yanî çima çiqas ev tişt giring e rastî, yanî ez ne di ferqa wê de bîm, giringiya wê de bîm. Tabî piştî demekê dema nexweşên me hatin wek profesyonel me mudaxile kir wê dê gelektir min zanê çiqas ev giring e. Yanî kesek bixwaze biaxive, bixwaze yanî wek pênaseyek kurdî yanî kêrê bide dilê xwe, dilê xwe vekê ji min re, mirov jî bikaribe ji wek kesa re bibe arîkar. No di vî di vî warê de piçek mîtolojiya kurdî jî gelek gelek ser vê tiştê rawestaya. Yani mînakî hebî ez hê biçûk ji min re tata gotan. Keseke wek wek mîrkê ye, padîşahkê ye, ji re dibêjin Îskender, Îskenderê Zilqirneyê. Li gora mîtolojiya kurdî Du stirhê wî hene yanî du stir serê wî derdikevine. Her berberê mîkarê tê li cem wî jî piştî wî pirça wî diqusîne Îskenderê Zilqirneyê dirabe wa berbera dikuje. Rojekê berberek dî diçe cem Îskenderê Zilqirneyê destê wî de şihek heye destê wî de meqes heye diracifê destê wî. Îskenderê Zilqirneyî ev ê mîr dibêje çima tu wile diracifî yanî tirsa te ji çi ye? Bêje ez benî ez ditirsim tu min bikujî. Bêje nexwe ka ji min re bêje sûzê ji min re bide. Bêje eger tu vê sirra min nebêjî yanî ev distir ser serê me hene tu nebêjî ez ê te nakujim. Yanî ez ê te azad bihêlim tu Eger vê sûzê bidî. Yê berber ser sûza xwe disekine. Îskenderê Zilqirneyî ew jî ser sûza xwe disekine wî nakuje yanî wî azad dihêle ema dem ser re dibûre. Demek dirêj ser re dibûre ew sirra Îskenderê Zilqirneyî ya di stirhê wî heyî li cem wî yê mîkar yê berber dimîne û nikare bêje vê ji ti kesî re û roj bi roj Li gor mîtolojiya kurdî vê dibêje roj bi roj dihelê, diqehirê. Ama rojekê dibêje ez vê dilê xwe de nahêlim, ez ê rabim vê derekê vebêjim. Diçe ser deriyê bîrekê. Wê bîrê re dibêje hey hê hey ha hûn dizanîne Îskenderê Zilqirneyê du stirhê wî hene. Di sê cara vê dike gazî. Piştî dimrê li dûra wê Bîrê hin çîq çêdibine, tirkî dibêjin qamiş, çîq çêdibine. Zarok jî ji wa çîqa ji xwe re jê vedikin, têxin wek duduk, pîspîzûk. Dema pif didine wê, melodiya hey hê hey hê Îskenderê Zilqirneyî di stirê wî hene derdikeve. Yani ev çîrokek e, mîtolojîk e. Belkî hûn ji me bêhtir jî bizanine, eger hebê jî hûn dikarin şîroveyo de Berfirehtir bêjin ez ê gelek pê keyfxweş bime lê bes ez zarokî min ev tişta gelek gelek dibihîsta. Yanî mebesta diya min vê dê çi bî dema ev mînak digot ev serpêhateyên dayikên me babên me yanî tecrûbeyekî wa heye yanî em ji wa tecrûbe lazim e xwe qut nekîn ez ji ber wê dixwazim vê tiştê ji we re bêjime kî di meslekê xwe yê profesyonel de jî ez vê herdem dixwazim cesaret bikim kes biaxive. Yanî bêguman kesek profesyonel mirov pê re hê danostandinek esasî nekiribe, mirov rabe pê re biaxive. Yanî hê ew zemînê ewlehiyê nehatibe avakirin piçek dibe zehmet bê di destpêkê de. Lê bes bêyî ku hûn kesek profesyonel re biaxivîne hûn dikarin xwe bi xwe re biaxivîne. Yanî hîssên xwe, hêstewariyên xwe, tiştên hûn tê de serwext, tiştên hûn tê de kêm mayîn hûn dikarin va esas bi esasî ji xwe re pênase bikîne, ji xwe re biaxivîne. Yanî insan wek yanî insan tarî ye. Alîkê insanê her dem tarî heye. Lê bes tu çiqas ronahiyê bidî, tu çiqas tu tu wê geş bikî, tu li ser wî aliyê xwe ronahiyê tu bidî ew alî geş dibe tu çêtir xwe fêm dikî. Yanî tişta mirov ser de neaxaftî, di dilê xwe de an jî bi devekî mirov neaxaftî, ew tişt her dem kûr dimîne, tarî dimîne. Mirov nikare xwe bigihîne rastiyê jî, mirov nikare xwe bigihîne fêmkirinê jî. Ez wek profesyonelekî her dem vê pêşniyar dikim. Hevalên we hebin, Dê bavê xwe re biaxivin, xwişk û birayê xwe re biaxivin, hevalên hûn pê baweriyê pê bînine bi we re biaxivine. Yanî belkî di li ser vî meslekî de me piçek xwendibê, ji ber wê hin tiştên me mudaxileyên me profesyoneltir bê. Lê bawer bikin hevalên min rû Hezkiriyên mirov dema mirov were diaxive ew bi xwe jî gelek dema belkî ji me jî baştir bikaribin hewe re bibin arîkar çunku ew hewe nêzîktir ve nas dikine. Yanî vî milî ve wê jî biceribînine. Beriya niha vîdeoyekî xwe ya din de jî min gotibî yanî her dem ez pêşniyariya nivîsê dikim. Mirov bikaribe binivîsê, mirov bikare dengê xwe qeyd bike, mirov bikare xwe re tenê biaxive. Ev tiştên he zêde zêde girîng in. Ev tiştên hene Bi salan hatiye tecrûbekirin û her dem jî feyde hatiye kirin. Pêşniyariya min hevara ti dem ti tiştî dilê xwe de nehêlina. Hûn çiqas biaxivîne hûn ê çêtir bikarbîne xwe nas bikîne, hûn ê çêtir bikarine tiştên tarî ronahî bikîne, ev ê jî riya we her dem geş bikê. Xwe gelek baş binêrin, gelek spasiya we dikim. Serçavan.